Piştî ku dewleta Tirkiyê dest bi wergirtina sîstema S-400 ya Rûsî kir, niha careke din Tirkiye gefan li Rojavayê Kurdistanê dixwe bi destpêkirina operasyonên serbazî li rojhilatî Çemê Feratê û mijara avakirina devera aram tîne rojevê. Devera aram ya ku Tirkiye dixwaze li ser dirêjahiya sînorê xwe bi Rojavayê Kurdistanê re ji sih ta 40 kîlometran ava bike, bi nerîna partiyên Kurdî yên di nav rêveberiyê de dema avakirina devera aram nêzîk e û pêwîst e Kurd jê re amade bin û bi gotina wan divê bi cidî jî li gefên Tirkiyê bê temaşekirin. Yanî bê guman devera aram nêzîk dibe ku çê bibe û em divê ku em jêr amade bin û li aliyê din jî divê gefê ku dewleta Tirk dixwe niha li ser Rojhilatî Ferat jî divê em wê jî cidî bigirin yanî herêma aram Ez dibêjim yanî bêtir helwestê Emerîka û Ewropa ew ê bi cî bibin. Ne wek xwestekê ku Serokkomarê Tirk û dewleta Tirk dixwaze sîh kîlometr di bin kontrola dewleta Tirkî de be. Ez dibêjim ew derbas bû yanî ew dem çû derbas bû. Wê herêmek kulo çêbibe lê ew herêm bêguman wê di bin kontrola hin dewletê Ewropî de be. Ji ber xwe ve partiyên di nav Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS'ê de dibêjin ew bi avakirina devera aram re ne lê di bin çavdêriyeke navdewletî ne bi serperiştiya Tirkiyê be. Em wek bêje yanî pêşniyara me nû destê Tirkî dûr bibe ji vî vê daxwaziya ku tê kirin. Ji ber ew wek mesleha xwe pêk tîne dijê mesleha miletê Kurd bi rengekî cewherî yanî û wek miletê Sûrî bi tebayî jî. Heta niha li gorî nerînê ku têne terihkirin bi nisbet ke mentiqa amîne hukmen em pê re ne lê wextê ku di bin siyasatê dewlî de bin. Yekîtiya Ewropayê li hemberî çalakiyên Tirkiyê li Derya Spî ragihand ku ew ê di hejmarek warên cuda de Tirkiyê ceza bikin. Her wiha Amerîka jî Amaje bi wê yekê kiribû û gotibû eger Tirkiye sîstema S-400 bikire ew ê cezayên giran li ser bisepîne. Ji lewma hin şirovekar dibêjin ji ber ku Tirkiye derbasî dorpêçekê bûye ji cezayên nêvdewletî ew dixwaze ku raya cîhanî biguherîne û wê bi mijara destpêkirina operasyonên serbazî li Rojhilatî Feratê û devera aram mijûl bike. Candar Şernixî, Kurdistan TV, Qamişlo.